Ferhad Wedî ew gencî xelkê Zaxoyê yê ku sê sala di zîndanê de û bêtawan. Malbata Ferhad dibêjin Ferhad li ser danpêdanê hatiye sizadan ku dan bi tawana xwe kiribû. Lê li hemî dadgehên Zaxo Dihokê Ferhad gotibû danpêdana min li jêr lêdan û eşkenceya saziyên emnî ye. Lê dadgehê guhdariya wî nekir û bi sizayê heta hetayî siza da. Îbrahîm Wedî birayê Ferhad di daxuyaniyeke taybet de bo NRT dibêje, Ferhad bêtawan e û belgeyên timam hene. Li ser bêtawaniya wî û dixwazin raya giştî û desteha mafê mirov û lijnên perlemanî û mafê mirovî li civatan li ser bêtawaniya Ferhadê gencê bêtawan bêdeng nemînin. Ez daxwaza ji dadgehê dikim Ferhadî azad bike di wextekî nêzîk de çimkî Ferhadê her cizayî diborîne te sebebî vî wextê û vê dadgehê. Û ez daxwaza raya giştî jî dikim li Kurdistanê li herêmê beramberî vî tiştî jî bêdeng nemînin. Parêzerê Ferhad bêtawaniya Ferhad Selmîn tu belgeyên PTV jî behs diket ku Ferhad bêtawan e û sê salên dadgehkirina Ferhad jî bi rêkxistinek dibînit û diyar diket belgeyên yasayî têra bêtawaniya Ferhad hene û tawanbarê serekî jî dan bi tawana xwe kiriye û fîşekên çekê kuştî pê hatiye kuştin di mala tawanbarê serekî de hatiye girtin. Ev tawane bi tefsîlê tu ve hate aşkira kirin. Berî nike tawanbarê yekê ka çek, ev çekê te pê kirî neyê diyar bû. Hindek tertîbat bi hat bûne kirin bes piştî evî tawanbarî danpêdan kirî çek hate dîtin ji mala wî îna derê û bir fehsê bi şikinî ser nekirin derket fi'len ew qepankê tingî hatîne girtin berî sê sala yê ji vê tivengê hatîne havêtin. Li goreyî gotina Lijna Mafê Mirovan li Perlemanê Kurdistanê her çend kêm in haletên bi vî rengî lê hene û berdewam tên tomarkirin û ew ê dîvçûna keysê Ferhad jî bikin. Li destpêka Huzeyrana sala 2013 termek li gundê Asî ser bi qeza Zaxo ve tê dîtin bi navê Zêbar Nezîr û piştî çend rojan Ferhad Wedî bi tometa kuştina wî tê desteserkirin û li dadgehê bi sizaya heta hetayî tê sizadan. Û li ser danpêdana wî jî li beramber dadgehê malbata wî dibêjin li jêr lêdan û eşkenca saziyên emnî bûye. Û di niha de piştî borîna sê salan kesek dan bi tawanê daye û belgeyên kuştinê bi rûdanê jî li ser hatine girtin û Ferhad jî bê tawan derçû. Li goreyî bendê 270 û 290 ji yasa isûliya dadgehên sizayî, eger kesek li ser tawanekê hate sizadan û paşan keseke din tawanbar derçû, wî demî divê kesê tawanbarê serekî were dadgehkirin. Piştî dan bi tawanê dinî bi mehekê kesê dinê bê tawan wê were dadgehkirin û paşan were berdan. 22 meha şeş ku dike siba îro dadgeha tawanbarê serekî bû li dadgeha sizayiya du li dadgeha têhelçûna Duhokê. Lê ji ber amadenebûna parêzerê wî hate paşxistin û ta niha jî Ferhad di zîndanê de ye li ser tawanekê ku encam nedaye. Ferhad sê sal e di zîndanê de û belgeyên timam jî hene ku bêtawaniya Ferhad biselmînin û piştî azadkirin û berdana Ferhad jî ji aliyê dadgehê re wê qerebûyeke madî jî re were dan. Lê Ferhad daxwaza qerebûya sê salên gencatiya xwe diket. Ji Dihokê Xetab Omer, NRT.